Piştevaniya Amerikî bo Yekîneyên Parastina Gelî YPG bandoreke neyenî li pêwendiyên alîgirî û hevkariyê di navbera Amerîka û Tirkiyê de çêdike. Lê li gorî Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ne. Hêvî hene ropelekenû ji pêwendiyan bi hatina serokkenûyê Amerîka Donald Trump e di navbera Ankara û Washingtonê de were vekirin. Bakın şu anda iki gündür Heruha Recep Tayyip Erdogan di kongreyeke rojnemevanî de ragihande ku dê ew ê di civîna bê de li gel hemkarê xwe yê Amerîkî Donald Trump e ku dê di heyva bê de were li derxistin ne. Hewl bide serokatiya nû ya Amerîka li ser rawestandina piştgiriya Amerîkî bo YPG razî bike û hêzên cuda yên ku Tirkî piştevaniya wan dike ji devêla YPG beşdarî operasyona kontrolkirina reqayê bikin. Erdogan di hevdîtina xwe de li Stambûlê anî ziman e ku Tirkî hêza hevpeymaniyê û Artêşa Azad ya Sûriyê hemî karin rêxistina Daişê têk bibin û diyar kir ku dê ew ê hewl bide Trump li ser vê xalê razî bike. Tê zanîn ku Tirkî ji pêwendiyên Amerîka û Yekîneyên Parastina Gelî YPG dilnerehet e û ew ji beriya demekê ve hewl dide beşdarî operasyona kontrolkirina bajarê Raqqa bibe. Lêtaniha derbarê vê mijarê de berpirsên Amerîkî tedaxuyanî li ser beşdariya Tirkiyê di şerê Raqqayê de nedane.